Dem xweş di basî roja îro de li gel be me. Operasyona Efrînê di roja xwe ya 29emîn de ye. Li aliyekî êrişên hewayî û li ser erdê hemberî bajar û devera Efrînê ku derdora 180 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane, li aliyek din berxwedana xelkê Efrînê ku bajarê xwe û welatê xwe bernadin û xwe xwediyê vê xakê dibînin. Tirkiye her çend xwe mafdarî vê operasyonê dibîne jî ji alî cîhanê ve dilgiraniya hemberê operasyonê berferehtir dibe. Li gel siyasetmedar Selah Bedreddîn ji stûdyoya me ya navendî û çavnêrê siyasî Sıtkı Zîlan ji stûdyoya me ya Diyarbekirê em dê di çerçoveya hewldan û nêzîkahiya navdewletî û sekna Kurdistanî de nirxandina operasyona Efrînê bikin. Kek Selah tu bi xêr hatî. Egerên ku Tirkiye dest bi vê operasyona Efrînê kirî, wî mafî didine Tirkiyeyê ku destwerdanê di Efrînê de bike. Yani berî her tiştî taban ez dixwazim yani bidim xuyakirin Efrîn û herêma Efrîn taybetmendiyeke wê di Kurdistana Sûrî de heye. Yani beşekî gelek xoşewîst e bi ehlê xwe. Xelkê Efrîn meselen nîvê ê ku Partî Demokratî Kurdistana Sûriya sala 57 ku damezrandin nîvê wa xelkê Efrîn in. Gelek nivîskar û yanî fikirmend, hunermend, şoreşgêr ji Efrînê derketine. Heta serpêhatiya me wek wextê xwe de yanî Partiya Hevgirtina Gel gelek têkoşerê hêja. Ez bi xwe li wê herêmê mame yanî. Mesela wek Samî, bavê Ciwan, rehmet bê û gelek ev ev herêmê ana şer tê de dibin min dîtine hemî yanî Bilbil, Raco, gundê Hec Xelîl ez ez li wir gelek mame. Di vir de yanî ev miletê ha bi heqîqet ne ştêle ye. Ne heq e ku ev êrîşa hay zalim, ev şerê hay zalim derheqê wî de bibe. Li vê ca mesele gelek şax û baxê wê hene. Yani çîrok ne bes meselek tu bêjî em ber miletê xwe dikevin û xelkê me yê Efrîn û heyf û beş sebeb hene, sedemê siyasî hene û şax û baxê vê meselê dûr û dirêj hene. Û eger furset çêbû mirov ê bê ser va ew bike. Ez bawer nakim meselen heta wek min fêm kiriye wek çavdêrek yanî rast e îro Sûriya îro gelek dagîrker çêbûne. Yani ji Rûsya bigire heta Îran, heta Tirkiye, heta Amerîka, heta ew meselen evê mezhebî ev yanî evane hemî îro dagîrker in ji bo Sûriya. Fedvir de mesele gelek ew bûye. Sûriye ketiye rewşekê parçe dibe di nav va xelkê Kek Selah tu kesekî ku wisa Efrînê baş nas dike. Serokomarê Tirkiye dibêje ku em ê Efrînê radestî xwedî Efrînê bikin û Efrîn sedî 55ê wê Ereb in. 20% 25ê wê Kurd in. Ger tu wêna Na Efrîn sedî ez bawer dikim zêdey notî Kurd in. Ew di wextê xwe de tedî mozef hene yê Ereb meselen ê dewletê li wir ew eger tu wan hesab bikî belkî 5% heta 10. Beş Efrîn ne wek herêmê dîtir e. Yani ne wek Kobaniyê ne wek Cezîrê şerf Kurd e. Min dîtiye yanî. Lê vê dawiyê ev şerê ku li Sûrî çêbû ev 11 Belê wekî penaber wekî aware hatine lê wekî ne xwediyê cih in. Na na nexêr na na. Kek Silah tu li gel me bimênî em silavekê bidine Kek Sidqi jî. Kek Sidqi silav. Tirkiye bi egera ku di rêkeftinên Neteweyên Yekgirtî madeya 51ê rê didiyê de ku destwerdanê di Efrînê de bike. Di warê hiqûqî de, di warê hiqûqa navneteweyî de wekî parêzerekî jî dixwazim ji te bizanibim Kek Sidqi. Ew mafê Tirkiye heye destwerdanê di Efrînê de bike. Kekê du tişt heye. Ana em zanin Iraq û Sûriye dewlet yekîtiya dewletê nemaye. Yani seraser axa Sûriye ana bi dehan zêdetir dewlet hêzê wan ê çekdar. Hene. Du îhtîmal heye. Îhtîmala yekem Sûriye sê beş be. Yek alî Îran û Rûsya Şam der û dorê Şamê ew dikin, kontrol dikin. Yek Rojava piranî Kurd destê Kurdan daye. Ew yek beşa siyem zê Tirkiye kontrol dike. Afrîn hûn zanin piranî wê Kurd in. Dîrokê de, tarîxê de jî ev e, em zanin. Em ev ya nizanin. Yanî îhtimal heye Sûriye du beş be, ey duyem îhtimal heye sê beş be. Nav hiqûqa nav netewî ev ya dibêje. A ser kaxizê ana Miletê Yekbûyî şertê wê çi dibêje? Dewletekî axa dewletekî din nikare mudaxele bike. Feqet de facto tiştekî çêbûye dinyayê de. Hûn zanin Amerîka çû Afganîstanê îşxal kir. Piştê meseleyê Iraqê em her du zî meşrû nabînin. Meseleyê Sûrî zî ev e. Yanî Efrînê de tu hêriş ser Tirkiye nehatiye. Ew esla yani eslê wî tune ye. Ew tişte ku dibêjin zî giş direw e. Tu tehlikekî jî tune ye. Yani cî ku asayîş tê de heye nişticî vê derê gelê Efrînê kî piranî Kurd in ew ê din Ereb ew ê din cuda cuda kesî hêrişî Tirkiye neke. Tirkiye ev ya dibêje dibê YPG heye van dera ê YPG zî girêdayê PKK ye dibêje. Halîle dibê lîsteyê terorê daye pkk. Ez jî hêrişî vê derî dikim hemberê terorê dibê ez operasyon dikim. Ev ya zî rast nine. PKK Anqarê de zî heye, İstanbulê de zî heye, Diyarbekirê de zî heye. Yani terorê ra sînor Belê kek Sıtkı ger tu li gel me bimênê ger tu li gel me bimênê nuha ez vedigerim. Tirkiye di operasyona Efrînê de kek Seray. Wekî endamek NATO. Lê bi piştgiriya Rûsya. Heta tê gotin ku bi çavgirtina rejîmê derbasî Efrînê bûye. Vê aloziyê ger tu ji me re binirxînî. Belê me ne berê me got nû şax û bax zor in. Belê. Ev Tiştê me behs kir ana ji aliyê dî ve jî em bêne meselê. Îro tu zanê meselen di vê operasyona ha de hinek xelk jî beşdar bûne bi navê xwe dikin bi navê leşkerê azad ê opozisyona Sûrî. Ew jî tê de ne. Di vir de ana du tişt hene ez dixwazim diyar bikim. Meselen ne ne bes ew tiştê ku PYD yan jî YPG yan evê dî dibêjin ji aliyê dî ve çi tê gotin. Meselen evê opozisyonê Sûrî didin xuya kirin dibêjin ji berê de PYD wextê hatiye meydanê li Sûrî di riya rejêm de hatiye hatiye şerê şoreşa Sûrî bike û gelek jî şer çêbûn di nav wa de Li mesela Şêx Meqsûd li Helebê pêşî piştre dirêj kir li gelek herêma çêbû û dibêjin inu PYD gelek herêm ê ku berê azad bûbûn kete destê wa de dane rejîm. Ev vî tiştî dibêjin û dibêjin jî inu em wek opozîsyon em li Tirkiye dimênin. Tirkiye alîkar e ji me re. Malbatê me, aîlê me, xelkê me hemî li Tirkiye ne. Û bilmûnaşebe 6 milyon Sûrî li Tirkiye hene hene. Dibê meselen pêwîst nake meselen PYD şerê xwe û Tirkiye bêne nav me. Em em ne hezirin şerê Tirkiye bikin, em ê ji bo çi şerê Tirkiye bikin? Ev ji alîkî de Kurd, vêje Kurdê Sûrî çi dibêjin? Kurdê Sûrî dibêjin ev tiştê biryara şer û aştî heya me jê nîne. Taban Kurdê Sûrî ez nabêjim 100% lê em hemî jî dizanin zorbey Kurdê Sûrî ne bi PYD re ne. Hene xeyrî wa partiyê dî hene, hêzê dî hene, şerbixwe hene. Şerbixwe belkî ji hemiya bêhtir bin. Dibêjin ev biryara şer û aştî ji ber xwe ve didin. Kes ji me tê de Baş e gava ku şer li ser Efrînê hatiye sepandin Belê. kek Selah. Belê. Mafê xelkê Efrînê nîne xwe biparêzê Ha, ne. û gava mesela PYD jî li wê derê ye û Efrînê diparêzê. Rast e. Yani evna ne helwestekî rast welatparêz û Ne baş. vêca berî tu vê Belê, pirsê bikî. belê. Berî tu kerem kir tu vê pirşê bike, pirş bike çima şer li Efrîn çêbû? Ev, ev jî pirşeke balkêş e. Yani hewce hebû ev şerê ha li wir bibe. Mesela gelek tefsîr dikin dibêjin ev şerê ha bûye hemî hemî aliyê şer mesela Türk, PD, Rusya, Îran dixwazin Efrîn teslîmî rijêm bikin. Ev gotin tê kirin. Lê bi rengekî wilo rehet çênedibû. Ille divê ev senaryo bibe. Li ser peywendiya kantona Efrînê û rejîmê em ê werine vê pirsê kek Sina ger li gel min rawestê. Kek Sidki niha li Tirkiye diyar e ku her aliyek ê Tirk piştgiriya vê operasyonê dikin. Di raya giştî cîhanî de jî ev pirs tê kirin gelo aştîxwaz, demokrasîxwaz li Tirkiye bêdeng bûne an jî piştgiriya şer ji wa re derketiye pêş? Kek Sidq pirsa min gihişte te. Ez vedigerim Kek Selah heta ku ev hazir bibê. Niha spekulasyonek heye. Tê gotin ku Tirkiye dibêje PYD yan jî YPG yan jî HSD wan ava ku ji Rojhilatî Firatê vekişê Kek Selah. Tu îşê me jê tunê li li ji li Rojhilatî Firatê çi dike îşê me tunê heta dikarin statuyekê li wir ji bo Kurda qebûl jî bikin. Ku ev yek di hevdîtina navbêna Erdogan û Tillerson de hatiye kirin. Gelo senaryoyekî wisa tu çawa dinirxînî? Rastiya wê çend dikarê mimkun bê? Ez bawer dikim eşaşek jê re heye. Zanî çima? Tillerson berî bigihê Ankara got, di gelek ciya de got, yanî li Kuwêt, li Emman got ino ê me em ne berpirsyarê mesela Efrîn in. Yanî ew ne eydê me ye. Demek di nav wa û Rûsya de tifaqeke ne eşkere heye ino li xwe beş kirine. Wala ev di bin pirsyara min de, ew di bin pirsyara Min bic, min bic dişad. Ne, vêca Belê, fermo, fermo. Kerem dike yani mumkin e. Ji ber Amerîka berê daye xuya kirin ino Efrîn yani aliyê yani xerb, aliyê rojava ne eydê wê ye. Yani demek imkan heye wa bibê. Dimênê mesela Minbic keenu wek dibêjin Tirkiye gotiye bera leşkerê me û wehevê tê de. û taban Tirk dibêjin inu Minbic ne yani bêtirê wan ne Kurd in. Dibê Ereb hene, Tirkman hene û xeyrî wa hene. Ev meselê jî ez texmîn dikim ê ilac bibê. Yani Baş e di proseyek wisa de kek Sela. Belê. Niha ji cihê ku mesela Amerîka wî tiştî radestî Tirkiye bikî HSD dikarî bijardeya ku bi rejîm re pêwendiyê dênê zêdetir bibe û li hemberê Tirkiye yani hêzeke parastinî li Efrînê zêdetir pêk bê. Biner ev mesela Efrîn û rejîm û biner serpêhatiyek heye. Ana Qamişlo tertîbek heye. Mesela Qamişlo murabaetê emnî ê hikûmetê ne. Emnê wa heye, istixbarat heye, îdare heye. Qamişlo de. Yani mumkin e li Efrîn jî beş wek tê xuya kirin, wek çawa me bihîştiye taban. Ji ber ne miştere got biryara biryara şer û aştî ev birader ji keşî re nabêjin. Ji milet re jî nadin xuya kirin. Çi dibê, çi nabê veşartiye. Dibê em hinekî rawestin Kek Selam, em ê derbasî Diyarbekirê bin, em ê vê pirsê berdewam bikin. Kek Sidq ger dengê min bigihê te. Niha li Tirkiyeyê van îstatîstîkên gotê nekirin de, rapirsînê gotê nekirin de diyar e ku her alî piştgiriya vê operasyonê dike. Di raya giştî ya cîhanî de, di medya cîhanî de jî pirsekî wisa derdikeve pêş. Gelo li Tirkiye dengê aştîxwazan, dengê demokrasîxwazan li ku derê ye? Belê, yanî ew tiştek hûn dibêjin ew rast nine, gelê Tirkiye hemberê şer e. Yani şer naxwaze, gelê Kurdistanê jî şer naxwaze. Feqet hinekî mixabin însanê ki qelema wan, destê wan hatine firotin, propaganda dikin, tesîra hikûmetê ser medyayê heye, ew ê muxalîf dengê wan naçe kesî. Em dibêjin kes dengê me bela nake, ji bo ki dengê me ew ê xwedî wijdan, hem Kurd hem Tirk ew ê din dengê me naçe, sadece ew ê ki ana hikûmet alîkarî wî ne. Sadece cih didin wan, programan de cih didin wan, dengê wan digêje gel. Derva wisa xuya dike gelê Tirkiye piraniya wan alîkarî vê şer e. Tiştekî wisa tune ye, ev ya tiştekî rast nine. Em digerin, gel la dipirsin, em zanin yani vê meseleyê em baş zanin kî tiştekî wisa tune ye. Belê konkret kek kek Sıtkı. Konkret mesela li raya giştî ya Bakurê Kurdistanê ku te wekî te diyar kirî mesela di medya Tirk de dernakeve lê raya giştî ya Bakurê Kurdistanê nêzîkahiya wê ji vê operasyonê re çawa ye? Gelê me şer naxwaze. Ne Bakurê Kurdistan de şer dixwaze ne Afrînê de. Tişta ku Tirkiye an kirina wî ki bi 70 teyare diçin ser Afrînê Afrîn bajarekî sivîl têdane jiyana jiyana gelê me sabote dibe. Tedayekî mezin e, dagirkerî ye. Ev ya em dibêjin gelê me natirse, kesî re natirse. Feqet şer zî naxwaze. Em çi bikin? Yanî em fîtne, fesadî, şer naxwazin. Em îtîrazê xwe dibêjin, feqet mixabin medya dengê me godarî nakin. Feqet subê ev ya Tirkiye zerarekî mezin bibîne. Zerar çi ye? Şer e. Zarûyê xelqê tê kuştin, esker dibe ew ê din dibe. Ey zarûyê Kurdan tê kuştin, sivîl tê kuştin, bajarê me xera dibin. Hûn zanin berê zî yanî bi behaneyê pkk Cizîrê, Farqînê, Diyarbekir, Sûr, Nuseybîn giş xera kirin. Belê. Osil ew bîye na. Ana Efrînê de zî lîstikekî mezin heye. Yanî Sûriye ji xwe re par dikin. Amarîka, Rûsya, Îran, Tirkiye. Gelê me zî vê tedayê dibînin. Belê kek Sidki ez ê vegerime layî te. Kek Selah niha tê gotin ku rejîm dibêje ez werime Efrînê mercên min hene. Em vegerine pirsa xwe û HSD jî van mercan qebûl nake. Fermo. Min er wextê Kobanê ez ê muqarenekê bikim. Wextê şerê Kobanê çêbû Leşkerê mesela Pêşmergê Kurdistana Iraq jî beşdar bû. Heta Tirkiye nikarîbû di bin dexta derve de nikarîbû ji pêşmerge re bêje na newin. Gelek dewletê cîhanê wî wextî li gel Kurda bûn li Kobanê. Etfek mezin hebû li Ewropa û îro em dibênin mesela Efrîn cida ye. Yani ev tiştê ana bûye. Heta ê serokê Fransa carekê gotinek ew got, roja dî qulubî got meqseda min ne ev bû. Demek xelelek heye, tiştek çêbûye. Di vir de bawer ez bawer dikim heta ew bajara ku di nav wa û rijêm de bibe ê bêhtir rijêm qezenc bike. Ji ber rijêm murtah e. Yani ne, ne muşkilî wî tune ne. Rûsya li gele, Îran li gele, Tirkiye dixwaze heta ez wek min bihîştiye Qendîl jî dixwaze. Ana ez cida dikim me bêna Qendîl û PYD yani gelek ana xelkê Kurdê me ji Sûrî di PYD de heya wa ji va biryara tune ye. Ez ne fitnê dikim ana. Ê ev heqîqetek e. Biryar ji Qendîl tê. Ev gerek yani yani gerek milletê me nebê nekevê nava bajara de. Ana em nizanin program çi ye. Eceb dixwazin mesela dibêjin mesela neteweyî nemaye. Dibêjin em dewleta neteweyî naxwazin. Em federalî naxwazin. Em tişna dibêjin nayê fehmkirin. Yani eger programek tune bê û projek tune bê baş ev şer ji bo çi ye? Ser wê em biaxifin kek Selah. Niha operasyona Efrînê bi hestekî neteweyî berfireh li her çar parçeyê Kurdistanê peyda kiriye, li diyaspora jî peyda kiriye. Gelo ev sekna Kurdistanî ji bo parastina Efrînê di qada siyasî de jî ti tesîra wê na heye? Siyasetmedar dikarin guhdariya van daxwazên xelkê Kurdistanê bikin? Dizanê ana çi tê xwestin kak Cemal? Ez bi cidî û dilê safî dibêjim. Biryara şer heya me jê tune bû. Yani gelek yani zorbeyê miletê Kurdê Sûrî bi hêzê xwe ê ser bi xwe der heya wa ji biryara şer nîne wextê PYD vê biryarê dide yan xeyrî PYD. Ez pêşniyar dikim. Çima em nayên di aştiyê de destê xwe nadin hev? Yani bera PYD piçek tenazul bike, xelkê dî Kurd milet bibêne, xelkê Efrîn bibêne. Xelkê Efrîn ne hemî bi ne. Lê mêrxaşin ê berxwedanê bikin heta talî. Berxwedan ji bo erdê xwe, mala xwe, şerefa xwe yê bikin. Em hemû bi ne. Lê di vir de çima em nayên bi hev re mesela aştî fikir nakin? Em vê herêmê ha xilaş bikin, nehêlin qetil'am çêbibe, nehêlin tedmîr bibe. Heta herêma Kurdistan mumkin e bikeve meselê de. Miletê Kurdistana Iraq li gel Efrîne heta bi talî. Bes bera furset çêbê. Yani bera ev birader ev ê biryar destê wa de ye, bera bihêlin biryara aştiyê em jî şirîk bin. Ez bawer dikim ê ji yanî berjewendiyê hemiya bê. Belê. Kek Selah ez derbasî Diyarbekirê bibim. Kek Sidqi dîtinekî wisa heye tê gotin ku aloziyeke mezin di nav hêzên navneteweyî de li Rojavayê Firatê heye ku Efrîn jî beşek ji Rojavayê Firatê ye û Tirkiye hatiye kişandina nav kemînekê bi vê operasyonê. Nirxandina te di vê babetê de çi ye? Ez wisa difikirim, min du îhtîmal got. Îhtîmala yekem me got Sûriye sê beş be, beşekî teslîmê Tirkiye bikin, beşekî Şam îdare bikin, tabî bi alîkarî Rûsya û Îranê, ew beşekî zî bin hîmayeyê Amerîka ema YPG kontrol bike, ew zî rojavayê rojava yanî Firat sînor e. Xuyayekî tiştekî li hev kirine. Berpirsiyarê Amerîka îro du hatin Tirkiyeyê. Çi digotin? Got em dixwazin YPG têkiliya wî û pkk qut bikin. Tirkiye got ev ya nabe, hemberê wî derket. Sebeb çi ye? Em zanin kî tesîra Tehran û Anqereyê ser Qendîlê heye. Yanî pkk tişta ku Tirkiye propaganda dikin wisa nine, nîzê Îsraîlê, Amerîka falan e, nîzê Tehran, nîzê Anqereyê ye. Ev ya tiştekî Xuya ye her kes zane ev ya. Feqet îhtîmal heye YPG, pkk dûr keve. Çiqa dûr keve ew qas dibe millî. Gor dîtina me piraniya gelê Kurdistanê em wisa dibînin. Ana em giş zanin kî pkk yekîtiya Iraqê dixwaze, yekîtiya Sûriye dixwaze. Ama mesleheta gelê Kurdistanê yekîtiya Iraqê de tune ye, yekîtiya Sûriye de tune ye. Em azad bin ji bo me baş e. Ser axa xwe em xwe îdare bikin. Tirkiye jî gere evê re hurmet bike. Tirkiye îşte vê nuqtayê de dibê bira Kurd qezenc neke em jî wenda bikin. Tirkiye jî wenda dike. Wexta Kurd Kurdê Rojava, Kurdê Başûr têkilaya wan û îqtîsadî, siyasî, dîplomasî Tirkiye baş be, Tirkiye jî qezenc dike, em jî qezenc dikin. Tirkiye dibê na, dibê korîdorekî vedibe ey Kurdistan we yaxud ey Kurdan heta Behra Spî. Ê bira çêbe, çi çi ew heye, ew qas dewlet heye yanî dinyayê de Ermenistan heye, Yunanistan heye, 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 heye. Cîranê te ye. Belê. Çima tu rehesiz nabî? Ey me em yek in, dînê me yek e, Tarîxa me nîzê hev e, hezar sal em hev re jiyana xwe dewam dikin, cara şer e, cara aştî ye. Yanî Tirkiye çavnebariyekî mezin dike hemberê Kurdan. Kek Belê Kek Sidqî ez vedigerim Kek Selah niha ev operasyon gotin ku çend saeta paşî çend roj niha bi qasî mehkê ye. Ev operasyon heta kengî dikarî bidomê. Yanî Çareserî yan ya va aloziya nêzîk e dîtina we çi ye di vê babetê de? Yani bêhtir ana mesele bawer dikim ne yani bêhtir ketiye destê dewleta de. Yani dikarin ji Tirkiye re bêjin operasyona xwe rawestîne? Na, tifaq kirine. Belê. Wek tê xuya kirin, mesela li Astana îtîfaq çêbûye di nav pêşî Tirkiye û Rûsya û Îran û wek dibêjin Amerîka jî razî ye. Ji ber Amerîka berê daye xuya kirin peywendiyê wê bi Efrîn re tune ne, ne ew ê wê ye û rejêm jî razî ye. Tebî hefteya yekê de gotin çêbû. Nû bera rejêm bikeve Efrîn. Belê. Taban ev biraderê PYD xuyaye û xweştin yanî. Rejêm şertê xwe da. Got ê me mesele ne wek mesela Qamişlo ye. Em dewlet in û ev welat ê tabiî dewletê ye. Em lazim e kes li wir nemênê. Ev operasyon ez bawer dikim heta eger raweştê jî ez wilo texmîn dikim ew cihê ku Tirk û evê dî ê opozisyonê gihane nakişin. Belê. Zû bi zû nakişin. Ji xwe problem vêca di vir de ye. Vêca tiştine nû ê çêbin. Vêca ê leşkerine nû ê çêbin. Ê di nav Kurda de ka çi çêdibê. Eceb Kurdê Efrîn ê rajî bibin rijêm bikeve Efrîn. Ev mesele gelek giring e. Xelkê me, miletê me li Efrîn naxwaze rijêm bibînê. Ji rijêm xilas bûye. Îro dîsa ê vegerê dêmek ev meselek nû ê çêbê. Dilmanîk nû ê çêbê. Belê, gelekî spas kek Ser. Kek Sidqi pirsa dawî dikim li gora baweriya we ger hêzên navneteweyî heta Amerîka ji Tirkiyê re bêje vê operasyonê rawestîne. Desthilata Tirkiyê amade ye pêngaveke wisa bavêje. Nirxandina te ger bigirim bi awayekî kurt. Yanî du tişt dibêjin, wisa xuya Tirkiye. Yanî ana Serok Komara Tirkiye Erdogan îşev zî behs kir. Yanî meseley Şamê de zî dilê wan sar e, nabêjin bira Efrîn teslîmî Şamê be. Wisa xuya ye ki Tirkiye em zî naxwazin, yanî em Kurd em naxwazin teslîmî kesî be. Ez dimê ax axa Kurdistan de bira xwe bi xwe îdare bikir, cî em cîranê hev in, em wek hevî Bira Rojava zî azad be, Kurdistana Başûr zî azad be. Belê. Ew Kurdê Bakur zî bigihîjin heqê xwe. Belê. Belê. Feqet Tirkiye dewletekî dagirker e, em Qibrisê zanin, em tarîxa wî zanin, berê wî heta İskenderun em zanin meseleyê. Ew xuya ye Tirk wisa ne. Yanî ev ya em karin fehm zî bikin feqet Kurd zî gere dîplomasî bikin ana tengasî de ne. Ez mesleheta wan dîsa teslîmê Şamê bikin ew meslehet tê de tune ye. Tirkiye zî dagirkerî wexta ku yanî Efrînê bigire ev ya zî mesleheta gelê Kurd tune ye çünkü hikûmeta Tirkiye dibê 3 milyon ew hene Goçber hene hatine Sûriye hinekî jî Kurd in hatine Tirkiye em wanan bira vegerin Efrînê dibê. Efrîn tije ye zaten. Belê ez 400 peyama te gihişt spas kek Sıtkı Zîlan ku ji stûdyoya me yê çavdêrê siyasî ku ji stûdyoya me yê Diyarbekirê til gel me bûyî. Spas kek Selah Bedredîn siyasetmedar ku li stûdyoya me navendî til gel me. Gelek spas kak. Em gihiştin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj her şev.